Ya Allah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seçabe ehlen ve sehlen. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Hoca selamu aleyküm. Belê gelî temaşevana pirsek hebû telefonê de min bersiv da. Gelî temaşevana selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen qusurê nemêsin we da sekinandin. Ka mêvanan bigirin. Seyda merhaba ji te re. Merhaba ehlen ve sehlen. Tu çawa yî tu baş î? Baş im canım sen baş. Seyda ez ji Ozbekistan tevlî bernama te dibim. Ser çavê min ehlen ve sehlen. Ez dixwazim tiştekî ji te re bêjim. Til Ozbekistanê ez jî li Kurdistanê anê tu li Alman anê tu li Almanyayê. Ez jî li Kurdistanê me. Ê baş e xwestekek min ji te heye qewîtîkek. Kerem ke. Ez dixwazim tu êdî basa dawetê Kurdan. Seyda ev ne? Seydayê mala Abdul selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî. Xwedê ji te Ya min eş tamam bike nizam guazê bê behsa daweta neka yan bê behsa daweta bika. Na na feraseta te cihê xwe de elhamdülillah. Ew ê duh te berdayê jî eynî ew jî ew ê got profîla xwe de navê Xwedê danîbû. Wê xeber nedîtirê jî got ben ama te zû avêt berî gotî babe jî jî ez jî ketime şüphê de jê bawer ke duh. Belê. Yani Nizam ne xweha me Medîne li vê de ye ne ne li vir e. Divê behsa filan tiştî neke bêvan tiştî neke. Ya hûn sansorê, hûn sansorê, hûn embargoyê, hûn didêne ser kîtaba Allah û Resûlê wî û hedîsên Pêxember aleyhisselam dînê Allah û Resûlê wî dînê Îslamê hûn sansorê didêne ser. Hûn embargo didêne ser. Wala filan tiştî bêje filan tiştî nebêje. Ê filan tiştî bêje filan ya heger ew tişt Allah Teala gotibê heqê kesî nîne ku bê nebêje. Heke tu Misliman bî divê tu jî qebûl bikê nebê nebêje. Gotibê filan tiştî nebêje û ew tişt Allah û Resûlê wî gotibê ê naxwe tu ne Misliman î. Û heke tu Misliman bî çê nabe gotibê wala filan ayetê bêje filan ayetê nebêje. Sansorê de ê dewlet jî wilo dibêje. Dewlet jî dibêje dibê. Hûn ê filan tiştî bêjin filan tiştî nebêjin. Xweha me Medîne li xwarê ya. Belê. Ê partiya we jî dibê filan tiştî bêjin filan tiştî nebêjin. Wilo çênabê. Seyda. Ê. Xweha sibihî min weşan vekiribû xweha me Medîne hate banê min siwareke me hebû min got me ji te pirs kin hê xweha me Medîne jî li vê dirê ya. Dixwaze were yan no? Yani Na na as ew ama xwarê me guhdarî dike ez ê pirsê ji te bikim. Bêje pirsa xwe bikim. A bi rastî wilo sê soru pirsê min hene ama cewaba hemûka jî eynî ye. Îro weke ku dizanê însan sinif sinif in. Însan ne ku kafir û misliman tenê ye. Muşrîk hene, munafiq hene, fasiq hene, bel'am hene, kafir hene, mumîn hene. Te fêm kir? Îro min got, ji xweha me Medîne min got, Seyda ez ê pêşî vê bêjim. Îslamê de hukmê murtediyê çi ye? Însan çawa dibe murted? Ji kê re dibêjin murted yanî? Murted ji kê re dibêjin murted? Însan çawa dibe murted? Wextê ku însan dibe murted, tiştê ku min fêm kirî, însanekî ku Bi nav Musluman bê, lê belê ji xeynî şerîeta Xwedê nîzam nedîtirê ji xwe qebûl bike, ev însan ez bê ji dîn derdikeve dibe murted û pîreka jê tê berdan. Vêga Kerem ke. Însanê însanê dinyayê du sinif in. Yan mu'min e yan kafir e. Rebê alemê dibê huwellezî xeleqekum. Allah hûn xuliqandina. Feminkum kafirun ve minkum mu'minun. Hinek ji we kafir in, hinek ji we jî mu'min in. Yani ehlê îmanê hene mu'min, bawermend û yê ku îmanê nayênê kafir. Jê digotin kafir. De êdî kafir jî êdî texlîtê kafir hene. Êdî fillah jî bê, yehûdî jî bê, êzîdî jî bê, muşrik jî bê, munafiq jî bê, murted jî bê. Yani ê ne musliman bê Navê wî tê gotin kafir. Ha êdî texlîkê kafir heye. Êdî kafirê eşkere eşkere heye û kafirê bi dizî heye. Kafirê ku eşkere kafir bê ew jî kafir e û yê ku munafiq bê yanî bi devê xwe xwe dikê reng û kirasê misliman e de lê di nava xwe de kafir e ew jî kafir e lê kafirekî munafiq e. Yanî kufra xwe diveşêrê, dirûwa. Kafirê murted heye. Ê ku berê misilman bû êdî vê dawiyê ji dînê îslamê terk kiriye, vegeriyaye dîsa carekê dî ser kufrê, ev jî dîsa kafir e. Êdî navê tê gotin murted. Kafirê murted maneyê çi yanî misilmanek bibe kafir. Fillah yehûdî ew jî kafir in. Lê kafirê ehlul kîtab navê wan tê gotin ehlul kîtab yanî filah û yehûdî ew jî kafir in. Muşrik ê ku şirîka ji Allah re Teala re çêke yanî heqê hakimiyetê, rêveberiyê, yönetimê, qanûnçêkirinê bide hinek kesa ji xeyrî Allah Teala bide hinek kesa. Yanî tiştekî ku heqê Allah bi tenê ye wî heqî ji Allah bistênê bide hinek kesa. Yani tiştekî ku divê ku ji Allah tenê re werî kirin, rabê wî tiştî ji xeynî Allah ji hineke dî re bike ew bû muşrik. Mesela secde. Secde kirin divê ku ji Allah Teala tenê re bê. Tu ji xeyrî Allah, tu ji hinek kesê din re, ji însanekî re bê, ji kevrekî re bê, ji darekî re bê, ji agirekî re bê, ji çi re bê yanî tu herê secdê. Vê çawa ev tişt te dike muşrik? Eynî wilo Îlehtî, Rabbîtî jî heqê Allah Teala ye. Yanî ku qanûna çêkê û însan jî qanûn û nîzamê wî qebûl bikin jê tê gotin îlehtî. Ev îlehtî heqê Allah Teala bi tenê ye. Tu vî heqî, vê îlehtiyê tu ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesê dinê Ava dîsa tu bûyî muşrik. Ev jî dibe çi? Dibe kafirekî muşrik. Yanî weke niha va partiyê siyasî ê laîq, demokrat, komunîst, sosyalîst got bê egemenlik qeysiz, şersiz miletindir û milet jî dî wekîla ji xwe re radike û êdî evan wekîla ser navê milet qanûn û nîzama çêdikin di parlamentoyê xwe de dibê qebûl edenler, qebûl edmeyenler, qebûl edilmiştir ya da dibê qebûl edilmemiştir. Helalê Allah Teala yanî serbestê Allah Teala yasaq dikin, yasaqê Allah Teala yanî heramiyê ku Allah heram kirine wan jî çi dikin? Serbest dikin. Ev jî muşrik in. Laîq, demokrat, komunîst, sosyalîst, êzîdî, mecûsî, budîzm, şuntîzm, hînduîzm evane hemû çi ne? Muşrik in. Ha, êdî murtedîtî çilo çêdibe? Yanî yekî misliman e tiştekî ku kelîma tewhîdê bişkênê yanî bibê sebebê kufrê yekê ji va tişta bikê em ê bê ev ji dîn derket yanî bû murted. Mesela henek û tinazê xwe bi îslamê bikê. Yekî misliman henek û tinazê xwe bi îslamê bikê ew otomatîkmen bû kafir. Erê tiştekî helal heram bikê yan tiştekî heram Helal bike, ev jî dîsa bû çi? Bû muşrik. Kafira bike serok û mezinê xwe, ev jî dîsa yanî bû murted. Yanî bû kafirekî murted. Erê. Yanî hemû jî eynî ne. Bes Seyda ev wextê ku ez xelet bim halo fêmkirê tê bêjim tu xelet yî. Îro wextê ku ser murtediyê min hinek axiftin çêkir yekî hat ku min dengê de qeyid kiriye ku zê bê nayîf xelkê dike kafir qetla xelkê helal dike. Min got heyra min o negotiya. Min got, min got ez bêjim tiştê ku min fêm kirî wextê ku ez xelet bim tê bêjim nayf di xeletî. Misalekî ku musulman bê qîma xwe bi şerîeta Xwedê newênî îmanê bi demokrat demokrasiyê bênê bê ez bi edalet demokrasiyê de ez demokrat im gora ku min ji dînê xwe fêm kiriye ez bê ev însan tamamîle ji dîn derdikeve dibe murted. Bû murted pîrekayî mehrayî îptal dibe mehrayî dikeve mehra wî. Guhmarayê kir jî got ev însan bimrê jî kê tu ser li mêş nake û tu tirbayê jî nabe nav mezelê mislimana. Êgar ku marî hebe jî tê marî jê tênê dê dewleta îslamê. Got dewleta îslamê hebe. Min halo fêm kiriya wextê ku ez xelet im xêra xwe dikare min bide. Eynî wisa ye. Yanî kesê ku ji xeynî nîzama îslamê, sîstema îslamê sîstemeke din ji xwe re biecibênê yanî dînekî dî qebûl bike yan bê wela di îslamê de filan kêmayî û qusûr heye dî filan dînê beşerî qanûna filan tuzika filan partiyê ji wê çêtir a kêmayî û qusûra ji dînê Allah Teala re çêbike eva ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî dike. Dîn mana qanûn û nîzam, yönetim, rêveberî. Wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike, qanûn û nîzameke din çêtir ji xwe re bibîne, felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin, we fil axireti minel xasirîn, di axiretê de wê bibe ji wayê ku di xisarê de ne, dibe murted ji dîn derkeve û ku zû tobe neke jina wî jî jê tê berdan, heke bi dest xwe re vegera, dîsa jina wî jina wî ye. Lê ku israr bike ew jina wî jê tê berdan û em ê muamele kafirtiyê pê re bikin. Ama ma ana di nav hemû sîstemê dünyayê de ana mesela di nav hemû partî û sîstemê dünyayê de orgut bin dewlet bin cana hinek ji wê partiya xwe dernakevin xayintiyê li wê partiya xwe nakin. Gava di wê partiya xwe de di wê orguta xwe de di wê dewleta xwe de di elhiyê wê orgutê wê dewletê wê partiya xwe de tiştekî bike, xayintiyekê li wa bike, casûstiyekê bike, xayintiyê li wa bike û bi neyarê wa yî derve re îtîfaqê bike, ew dewlet, ew partî, ew urgut wî xayîn îlan nakin. Li cem xwe dibê tî xayîn î. Ne wilo? Aha, ê îslam jî dibêje dibê ku terka îslamê bike, henek û tinazê xwe bi îslamê bike, zimandirêjayî û dijminayî bi îslamê re bike, ew jî bû çi? Ji îslamê derket navî bû murted. Yanî bû em bi zimanê millet bêjin yanî bû weke xayînê îslamê. Bû kafir. Seyda hoka tu gotî wexta Em ê daxwaziya tobê lê kin. Em ê vê tobe bikin. Îro tobe kir, ji xwe tobe kir. Îro îro wextê got ew rabê bi Îslamê re neyartî û dijminayiyê bike. Wala helbet Îslam yê pê re şer bike mana xwe Îslam wê çi yekê. Yani bere kes bere kes dilê xwe negirê wextê ku Mala Evdilê el Kurdî di vê platformê de bi heyra hûn hesretê kafira bire hene gereka bere kes dilê xwe negirê çunku Xweda wetkê kafir dîn wetkê kafir ne ku em wetkine kafir bere kes qusurê nemêzênê. Ew xwetkine ew bi riza xwe bi tercîha xwe bi îrada xwe kafirtiyê ji xwe re dineqênin Dînê Îslamê qebûl nakin, xwe dikine kafirî de Allah Teala jî kafirtiya wa îlan dike. Li ser zimanê pêxemberê xwe û di Qur'ana pîroz de îlan dike, em jî lê dimêzênin, em kafira, em wî miqamî em nas dikin. Erê, li mesela ez ê niha ayetekê ez ê niha ayetekê bêjim kabê ma hûn ê ji wê ayetê çi fêm bikin? Yani yani kabê ma wê çi fêm ez qet'iyen Yani ez zêde wilo şîrove nakim. Kabê ma hûn ê çi bikirin? Mesela. Divê ellezîne sûretê İbrahim. Ha, na sûretê Hicr, sûretê Hicr ayeta not û yekê û berdewama wî. Divê ellezîne Ewan kesê ku cealul Qur'ana izîna ku Qur'an jev kirine qeto qeto, parçe parçe. Yanî Qur'anê jev diveqetênin, jev cuda dikin. Yanî tiştine Qur'anê qebûl dikin û tiştine wê înkar dikin, qebûl nakin. Ha avanê wilo. Weke niha ev yek hat ku behsa daweta neka, va dawetê rût û tazî bi kafirî, ku weke yê kafiran e rût û tazî bênamûsî û deyûzî nav hev de ne ku behsa va daweta neka. Ê va Quran behs dike, ê dibê na dibê vî tiştî nebêje. Tişna bêje, tişna nebêje. Hayda Allah Teala ê weke ji bersiva te didê. Dibê awanê ku Quranê dikine qeto qeto, parça parça, hina qebûl dikin hinek qebûl nakin, embargo dêne serê, sansorê dêne serê, meqes dikin, Rabbê alemê dibê Fewerabbike Ez qesem dikim bi Rabbê te ya Muhammed leneselennehum ecmeîn Em ê ji hemû sualê bikin. Yani em ê vê tişta ku kirin em ê suala wê em ê hesabê wê ji wa bidine dîtin. Yani em ê wan ceza bikin. Em ê ji bipirsin emma kanu ye'melûn ji wî emelê ku kirin ew tiştê ku kirin di dinyayê de yanî Quran parçe kirin qeto qeto kirin tişt ne qebûl kirin tişt ne qebûl nekirin weke niha va partiyê layîqê demokrat dewletê layîqê demokrat komûnîst sosyalîst van orguta dibê Ji malayê xwe re dibêjin filan tiştî bêje filan tiştî nebêje. Dewlet jî eynî wilo. Partiya PKK û HDP jî, A partî, B partî, AKP jî, MHP jî, CHP jî ji malayê xwe re dibê filan tiştî bêje filan tiştî nebêje. Weka vê niha ku hatî got ku behsa daweta neke. Allah Teala dibê em ê ji hemû ji vê kirina we em ê sualê ji we bikin. Yanî em ê we berpirsiyar bikin, em ê wa ceza bikin. Seydayê Mala Abdullah xweha me Medînê xwe rê yazî yaz kiriye, gotiye bêje Seyda. Tamam. Belê, gotiye bêje Seyda. Ez ez gotina xwe biqedênim, musade bikim. Tamam. Îdî ya Muhammed, fasda bîma tu'mer. Tişta ku emrê te pê hatiye kirin. Mêze ne dibê tişta ku emrê te pê hatiye kirin. Yanî çi dibê bila bibê tişta ku me emr li te kir. Eşkere bike. Li serê wan nixe. Yanî hûn li nav çavê wan xin, nav guhê wan xin, nav serê wan xe. Eşkere bêje. Wa a'riz anil muşrikîn. Û berê xwe ji muşrika biguherêne, pêça xwe nede wan. Yanî van muşrikan wê ji te re bê wela filan tiştî bêje, filan tiştî nebêje. Tişna li hesabê wa bê wê bê bêje, tiştê ku ne li hesabê wa bê bê nebêje. Îdiya Muhammed wilo neke. Dev ji wa berda, berê xwe ji wa biguherîne, tişta ku emrê te pê hatiye kirin hemî eşkere bike, nav çavê wa xe. Bi dizî nebêje. Inna kefeynakel mustehzi'in. Ya Muhammed em besî te ne. Em ê ji heqê wan ê ku henek û tinazê xwe bi te dikin, em ê ji heqî wa werin. Yanî em ê cezayê wana bidine wan. Ew kîn in? Ew ê ku henek û tinazê xwe bi Îslamê dikin û Quranê parçe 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 dikin û dibê filan tiştî bêje filan tiştî nebêje. Ellezîne yec'elûne me'allahi îlahen axera. Ewanê ku bi Allah re digel Allah Teala îlah ne dinê, serok ne dinê, rêbaz ne dinê, sîstem ne dinê, rêber ne dinê, ji xwe re digirin îlah ne dinê, ji xwe re digirin, ji xeyrî Allah Teala hinekî îlahê din digirin. Weke nava partiyê siyasî ku dikine îlahê xwe, heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê dikine destê wan de, ha dibê çi? Dibê fesewfe ya'lemûn ew ê pey re zanibin. Ew ê zanibin yanî bê ka ezabê me yê çilo ye. Ew ê zanibin bê çi kirina em ê wa ceza bikin. Weleqed muheqeq ya Muhammed ne'lemu em dizanin enneke yedîqu sedruka em zanin ku dilê te singa te teng dike bîma yeqûlûn bi sebeb wa tiştê ku tiştê ku kafir dibêjin em zanin ku dilê te pê têşê tu pê adiz dibê tu pê rehesiz dibê singa te dilê te teng dibê êdî ya Muhammed em pê zanin fesebbih bihemdî rabbîke. Tesbîha bike û hemdê Rabbê xwe bike bê Subhanallahî we bihemdihî. Yanî ez Allah Teala pak û paqij didêrim ji her eyb û kêmayî û noqsaniyê û hemd û pesn her ji Allah Teala re ne. We kun mîne sacidîn û bibe ji wayê ku çine sicûdê. Yanî bibe ji nimêjkera. We'bud Rabbeke û ya Muhammed îbadet û taat û teslîmiyetê ji Rabbê xwe re bike heta ye'tiyekel yeqîn heta ku mirin bi ser te de were. Yeqîn yanî mirin ew tiştê yeqînî ku mirin e yanî heta mirinê îbadet ji Rabbê xwe re bike. Dev ji wan muşrika berda û bêje. Ha ê de kaş vê ayetê we çi fêm kir? Naxwe ê got tişne İslamê qebûl bike tişne qebûl neke tişne Quranê qebûl bike tişne qebûl neke Rabbê alemê wan kafir îlan dike wan tehdîd dike. Ê mayî dî hê bila çi dî bêje. Fêmo? Seyda Xweha me Medîne ev gotibû li xwarê gotibû wextê ku tiştekî muhîm nebê pîrek werina banî deng gelo di vir de ev caîz e ne caîz e. Ana muhîm ne muhîm pirseke dînî bike. Yani ya ku werê vê dirê pîreka ku werê vê dirê ya misliman ew ê helbet pirseke dînî ke nayê heneka û civatê û ji aş û bajara naştexilê nabê ka îro yani virde wê de tiştê berdayîna heker pirseke îslamî bike tu guneh di vir de nîne. Lê normal werin kam civatê bikin ê ka îro hûn çi dikin? Ka îro hûn baş in? Ka îro şîva we çi bû? Ka îro we çi xwend? Ka êdî nizam çi filan bêvan ya tiştekî pûç û beredayî çi cem dike zilam û pîrek bipirsin bi hev re civatê bikin. Heram e gunah. Lê pîrek werê pirsa dînê xwe bike. Heta zilam herê ji pîrekê pirsa dînê bike. Pîrek alim e, zana ye, zilamek herê dînê xwe jê bielmêt pişta perdê de ne heram e ne gunah. Sehabî hemû diçûn ji diya me Aîşa ji pîrekê Pêxember aleyhissalatu vesselam dînê xwe dipirsîn. Yani pîrekên Pêxember aleyhissalatu vesselam meelmê meelmê ummetê ne. Meelm bûn, meelmê dînî bûn. Mamosta bûn. Medînê dîsa li xwe rêyaz kiriye gotiye di mesela dîn de min pirs kir wextê got got mesela dîn de ez werim pirs kim ma sakınca we heye demekî nîn. No, no, nîno. Seyda ev kija suretek se ayet pay hev dihena Estauzu billah bi femey femey yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun. Ve men lem yahkum bima enzelallah Suretê Maide ayeta 44. Belê. Pay hev de dibê fasiq in, kafir in û zalim in ne wile ya? Erê. Ayetekê ne dibêjê. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Di ayeteke dinê de ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul fasiqun. Û di ayeteke dinê de ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul zalimun. Yanî ê ku bi qanûna Allah Teala tişta ku Allah Teala nazil kiriya ev qanûn û nîzama ku Allah Teala biriya pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam ser zimanê wî ji me re gotiye nazil kiriya kesê ku bi vê nake hukm neke yanî ji xwe re neke qanûn û nîzam û anayasa herê qanûna A partiyê B partiyê ji xwe re qebûl bike Rabbê alemê dibê ewana kafir in, ewana zalim in, ewana fasiq in. Belê. Seyda ez tişkî dî bêjim. Meyzê me gelek însan xistin bêdengiyê di vir de xeberê ne baş digotin. Ez jî dibêjim ewa law çêlîkê beraza. Wellahî gon bikevne destê min de. Dê bavê wa axleb qencin Musliman in ew vê dawiyê bûne baraz bûne heywan. Got bikevne destê min de ez ê we hemû bi qurbana axa bin piyê wî pêxemberî kim. Hey çêlîkê beraza, hey çêlîkê Ebû Cehil. No bê kafir no. No no nebe çi belkî dê bavê wa Musliman in. Dê bavê wa Musliman in. Ê ku îmanê newênê û zimandirêjayiya Îslamê bike ewana ji heywana jê xiramtir in. Doktor Sîpan Lê ev weke dewara ne bel hum azalu. Ji dewara jî bêhtir riya xwe winda kirine. Ya bila Textor Sîpan were. Ha Doktor Sîpan xêr hatî. Mala te ava Xweda Seydayê min selam merheba ji te re. Wey ahlen we sahlen merheba ser çava. Çawa yî? Ya ma ji min re ne merheba ji qe ji mala Evdila tenê re merheba ma ez ez çi me. Keşa Nayif merheba ji te re. Ha devêca. Aha ma bêkar kir. Seyda got rojê careke te maç nekim sebra min nayê. Ya de kav ne ya de kav ne nebêje. Ya de eybe ji te re de ya wê weke te divê got texsî kêş şêrekî tu ji newilo bişênin yanî heke bira rast e. Baweriya te bê min gote keşê min diya dê min gor îman Texsî kê bişêne te şêrekî bişêne eybe ji te re yanî. Doktor Sîpan min got min gote keşê min diya dê min gora Musliman biba. Yaw bi deva çê nabê. Heyra min got min teblîxa xwe kir. Bi deva çê nabê divêt qanita bidiyê de. Yaw ma rast me şûr min got were îmanê dev ji vî dînê xwe berde were bibe Musliman ma ne bes e. Na, ne bes e. Ez jî niha karim bêjime Mela Abdullah, ez bê Mela Abdullah dev ji dînê xwe berda. Ma berda. Vê cewab niha gotina rehmetî gomê li kurê we xin. Tewaffenî muslîmen we elhiqnî bis-salihîn. Ya Rebî me muslimanî bimrêne ser dînê Îslamê Amîn. û Me tev me da. ji muşrika, ji kafira me dûr bike kafirê komûnîstê sosyalîst layîq demokrat. Seyda tu wilo tu carna tûcika min dirakê ez bê qey tu dibêjê min. Heyra ya wela ya min got Doktor Sîpan. Yani heyra wela em wir dev ji heneka berdin em wan rastiyê bêjin. Heyra em tobe bikin. Wela min nizane em ê kengî mirin. Mirin ne ya xorta, îxtiyara, nexweşa, zaroka ya. Kengî em ê bimirin em nizanin. Mêzêna Heyra hê firset destê te de heye, destê min de heye. Em xwe ji va taxûta, xwe ji va partiyê siyasî, layîq, demokrat em xwe dûr bikin. Em ji Rabbê xwe bigerin, em tobe bikin. Û dev ji va dev ji va keçikê rût û tazî berde bi ware qilîb û yayîn û felana çêneka. Yanî ji me hemûan re mo xwe bidê îbadet riya Allah Teala ferz a. Lê hêdî hene yekî weke te kal û pîr îxtiyar divê ku yanî bêhtir xwe bidê îbadet. Yanî em jî nizanin belkî han has bimirim. Han has bê dirê ev qelbê min bisekine ez bimirim. Han has avê bixwim qurtek av di qirka min re tilopek here ez bimirim boriya nefesê re. Em nizanin em ê kengî mirin. Lê yekî weke te dev ji wa keçikê rût û tazî berda Buare tu duê ta dikê canî yayîna dikê. Ew keçika wê rojê yanî ha heta vê de singê wê vekirî bûn bin çengê wê vekirî yên navka wê xuya dikê vîdyoyê wê hemû wilo na. Tu buare duê moyê ta dikê. Baş e mala te ava te ew keçika dinê te rakiribû vîdyoya wê te baş kir mala te ava. Ya ji xwe re tobe bika û dev ji va partiya berda Xwedê tiştekî ji te re. Nakin, nikarin bikin. Ya heta naka çi kirina? Hêca çima tu nabêjî çima çima tu behsa vîdeoya min î dî nake ya ku min avêt bû go min go çima tu behsa wê nakê? E tamam ew qenc bû ew te baş kir aferim ew vîdeoya te qenc bû tamam. Erê çima tu behsa vîdeoya min î wile nake lê tu behsa vîdeoya Na ew yeka ew ê dî hezar in. Na çima yeka? Mesela me ya Seydayê Kutlu min yek avêtiye tu çima behsa wê nakê lê çima tu behsa Ne tamam ya tişta qenc xwe cihê xwe de qenca îdî em dixwazin tu wa tiştê qirêj tu bavêjî. Ne tiştê qirêj li ba min nînin bawer ke tiştê. Heqa ku carê ji xwe re limêj bikê, taat bikê, Quranê guhdarî bikê, sohbetê dînî guhdarî bikê. Yanî zemanê xwe bi wa çirtik û mirtik kare wa ew kare derbas neke ya. Seyda bahwerka go ne zarûrî bê li me ji hêlim neçûya. O tamam aferim lê ew li mêja go dilê min ho bi va partiyê komûnîsta ve layîqila demokrata ve girêdayî bê ew li mêj nayê qebûlkirin. Ya çilo nayê qebûlkirin ez ji bo Xwedê dikim ez ji bo. Ne tamam ez a tu ji bo Allah Teala dikî. Ez bo Xwedê dikim ma ez li min behsê li min behsê partî nabêje min dibe got li mêj bike li mêj neke ez te nayên me vir ez ne ji tirsa wî dikim. Ana yekî bê destnimêj li mêj bike 24 saeta în ser mêjê de bê goyî bê destnimêj bê yan berê wî ne li qiblê bê yan necaseteke mişkuleke berîka wî de bê ew li mêja wî qebûl dibê nabê. Qebûl nabe. Erê li mêj dike ama şertên mêjê ne li cih in. Êdî em li mêj bikin jî şertekî li mêjê ewil dibê ku em xwe ji taxûta dûr bikin. Gava em xwe ji taxûta dûr nekin, em ê di bin kontrola dewletekê, partiyekê, orgutê de bin, em hezkiroxê wa bin, em hej wa bikin, alîgirî û piştgiriya wa bikin, em ê ji wan ne aciz bin, em ji wan nefret nekin, em îbadetê ku em bikin jî li mêj û rojiyê filan hemû dişewitê habitat amalihum emelê wan dişewitê. Seyda deqekê ez ê tiştekî bêjim. Seyda ez ê tiştekî bêjim. Ez ber te dikevim. Îda di heyra mezina. Li min behsê bêhna ecî bêjim te got ya xwe ecî bêjim ya. Keyfa min ji exlaq ne te re tê ez qenciya te dixwazim ez baş şîreta li te dikim ez dixwazim. Xwedê ji te re be. Li min behsê ecî ya xwe bêjim Seyda ka bêhna ecî ya xwe bêjim. Ma te te da ser min da ser min da ser min bêle ku ez jî bêjim. Seyda ez çi dikim ji bo Xwedê dikim. Ez ji bo ez ji bo ti kesî ez ji bo ku mela mela Abdullah bêje me bê tu baş î ez nakim. Divê Xwedê bêje min bê tu tu baş î. Ne wilo ye. Aha ez ji bo wê dikim ya diduwa. Seyda ez ji te re tiştekî bêjim ev nêzîka du milyar însan Îslam heye na? Em go goya Îslam in ne wisa ye. Divê dim divê di milyara de ulamê wana ulamê go bi dewleta ve girêdayî ne nêzîka 400 milyonî ne. Ne wilo ye. Ew 400 milyon. Ê tamam de bila 400 Ya heyra bera 200 bê. Heyra bera bera 100 milyon bê. Erê ê ê erê bera 100 milyon bê. Wexta ku 100 milyon Tişta ji me re dibêje ma çima em li hemberî wa dernakevin? Çima yekî weke min feqîr belengaz got li mêja xwe dike rojiya xwe digirê tu çima wî dikê tawut Seyda? Laz ba ez naxwe te li vîdeoyê min nehesandiye ez her tim behsa wan dikim. Ka ez bersiva Tamam neydi guhdarî min te guhdarî kir. Keşa Guhdarî kir ez bêjim. Na nebê keşelo ya kawlo nebê keşelo. Na tu bersiva min nede mela. Ez ê bersiva te dim. Ka musade bika Naîf ez ê bersivê dim. Tamam mêzena te got du milyar misliman na du milyar misliman nînin ew du milyarê ku tu dibêjî sedî notê wa alpay va partiyê layîq û demokrat in komûnîst in sosyalîst in. Ew 200,000 malayê ku tu dibêjî yanî li her dewletê Siûdî bê Iraq bê Sûrî bê ya ji te re bêjim Îranê bê Tirkî bê Qeter bê yanî werhasil va dewletê Rojhilata Navîn ji sedî notê alimê wan Ji sedî notê alimê wan jî weke miletê di nav wa de ew jî bi wa dewletê xwe ve, bi wa partiyê xwe ve, bi wa orgutê xwe ve a girêdayî na hezkiroxê wan in, xwe bi wa ve girê didin. Allah Teala vana bel'em îlan dike, ya vana bel'em in ayet firoş in, ayet veşêr in. Erê yanî evê ku xwe bi partiya ve bigirin, hezkiroxê partiya bin, tu wan misliman hesêb dike, Allah Teala wan misliman hesêb nake kî. Ewana layîq û demokrat in, ewana heta Allah Teala dibêje heta hûn taxûtan red nekin îmana we çê nabe. Êdî Elhamdulillah bi Kur'an meyz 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 zekata çima bi giranî behsa ê me kurmanca dikim ji bo ku ez weşanê bi kurmancî dikim û temaşevanê min jî hemû kurmanc in elomanê li ser wan asê dikim ane ku min bi tirkî kiribana yan jî hana hineka aqepelî wene vê dirê parastina AKP û Erdogan bikin ez ê çi bikim ez ê di eleyê wî de jî ez ê behsa wan ez ê bikim ê niha yê ku têne vê dirê ji xwe hemû ji AKP û Erdogan adizin ne hewce ji wan re behsa AKP û Erdogan ez bikim ez bê wela ev taxût in û ji xwe carna dibêjim jî lê axlebê ku têne vê dirê hemû kurmanc in û tev yê ku bi wê partiya goyê bi navê kurdîtiyê bi girêdayî ne ê loma ne ez behsa wê dikim yanî ne ku ez vayê dinê Ez qenc qebûl dikim. Ez bê hemû yek in. Seyda, Seyda, ez tiştekî ji te re bêjim. Bahwerke ji Xwedê, bahwerke ji Xwedê her însanekî Kurd îro zekata îmana wî, zekata îmana wî timam ji timamê ez nabê du milyar, milyarek zekata Miletê Kurd li mebestê zekata îmana miletê Kurd milyarek însan bêhtir îmana wa heye. Zekata wa ji îmana wa bêhtir e. Zekata îmana gelê Kurd. Ana tu zanî na wela Kurd berê wilo bûn lê niha Na na îro jî wilo ne îro jî wilo ne. Saleke hemû bi partiyê layîq û demokrat ve ew jî Mamosta, mamosta îro jî wilo ne li vayê mecê mecê. Ji sedî notê Kurda, ji sedî notê Kurda jî a bi va partiyê layîq bena. Mela, mela, vê partiya bi navê Kurdîtiyê bena. Ya ku va partiya bi girêdayî bi îmana wî nîne. Na mecê bi Xwedê nahêlê ez biştexilim. Nahêlê ku ez bersiva xwe bidim. Me got bi xêr hatî. Seyda. Ka ez kafirekî dî jî min got. Ka ez kafirekî dî bênim. Ya Seyda çima tê kafirayênê û tê Ez ê kafirekî bênim. A na wala belkî misliman bûbê. Hingî kafir bû niha ez nizanim înşallah misliman bûbê. Seyda wilo nebêje çima tu wilo dibêje ya? Ya berê berê kafir bû. Seydayê Seydayê Mela Abdullah. Ez ji te re tiştekî bêjim. Wexta ku însanik însan kafir bû. Ez nikim inşallah bûbê Müslüman. İnşallah bûbê Müslüman. Seydayê Mela Abdullah. Însanekî ku bê ez kafir im divê divê heft cara heft roja sê sê ulame lê bihisênin bê çilo xwe dixê kafir heta ku kafirtiya wî çêk bibe. Seyda çima tu her kesî wilo dikê kafir? Subhanallah insanê ku ziman dirêjayiya İslamê bikê bû kafir xilas. Mamosta na mesela dibêje dibê Xwedê heye. Yawa yawa a de bisekina. Ana ez bêjim farazan ornek mînak. Ya ev çil mêjê ya li serê me bû bela ya. Na ew wilo tu kufrî. Min henekê xwe bi mêjê kir. Ya ev çil mêjê ya. Ew kufra Seyda. Ne nebû me kufr. Seyda ew kufra yalnız belkî sibe tu li xwe vegerê tu li mêj jî bikê ez nabêjim te dîse kafir. Min sed niha min ya niha bû kafir. Yekî peyre tobe bike em ê jê re peyra min bê Misliman. Hewana bisekina. Hewana. Debiş İslamê û kufrê berda. Ya yekî got niha ez ê bêjim ne ji a partiyê ye. Ya bela xwe partiya beke bela xwe partiya beke. Ya hey ya ez mecbûr im vê mînakê bidim. Yekî niha ne ji a partiyê ye. Ez ê bêjim wala tu ne ji me yî. Ê siba ku îdî kete partiya me de îda me bê wala tu ji wê partiyê yî. Na Yani wala heta me ne di partiyê de ye. Ez ê tiştekî Ya ji wê bêjim. partiyê dernakevî belê. Ez ê hêda ez yekî bêjim deqekê ez yekî bêjim. Niha yek heye berê heta gote te jî kê bi devê xwe gote te bi devê xwe gote te Got Seyda te ne ji ber PKK te ji Tirkî baz daye, te gotiye te got na tiştekî min î wilo nîne. Niha vêca niha vêca bûye parêzerê PKK ma ez ez wî însanî qebûl nakim kî. Seydayê Mela Abdullah ez wî însanî qebûl nakim. Hatiye dibêje ez îro ez ez îro partîlî ez îro partîlî me bi demê xwe ji te re got ew li min be ez di programa te de ji te re negot. Negot Got negot. Ya heke yek ji munafiqtî ve be, ji samîmî ve be îdam wê dê nizanin. Lê yanî Musliman karê bê kafir halê hazir şexsek Musliman e em ê bêtin Muslimanê wê bû kafir em ê bû wî kafir. Tamam Seyda haydi bi xatirê te te re te re ez dernakevime derve. Seyda dengê min tê Seyda? Kerem ke tê. Erê înşallah hema mizgîniya xêrê tu bidê ma û tu weke navê xwe yî Ehmed Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem te ji xwe re Ehmed pêxembertî qebûl kiribê û Qur'ana pîroz Qur'an şerîat qebûl kiribê û dînê Îslamê te dîn qebûl kiribê. Min got selam aleykum gelê cemaetê. Vêga ew yê me binî ne ne birayê Nayif el xwarê. Erê. Ka bila birayê Nayif dengê xwe vekê şerîata me herduka qutkê qurban ya min û te ha Seyda. Birayê Nayif dengê xwe veke ez ê pirsekê bikim qurban. Dengê xwe Kerem veke. kir. Kerem kir. Ya keremdar bî. Wextê ava Seyda di roj ez ê bêjim. Wextê ku min got Seyda li Almanya adresa xwe bide min bi sozê Xwedê ez ê werim ber destê te tobe bikim min kir û nekir qebûl nekir ava ye. Rast e te wilo got lê baweriya min Baweriya te li min çi nehat baweriya te li min û telefonê han ha jî kerem ke were tele Seyda Seyda han ha tobe bike va canî yayînê de me bi hev re xeber bide. Müsaade Seyda tirsa yani tirsa te tu çi baweriya kerem ke li hêviya hatina min nesekina. Li hêviya heta tu werî cem min nesekina belkî tu dê de qeza bikê bimrê. Min got ha niha ha niha kerem ke min got tobe bike kelîma şehadetê bêna ji xwe re tobe bike û misliman bibe miştere got te got na. Seyda heta niha. Te got na wate got niyeta te samîmî bana. Seyda niyeta te samîmî bê. Meze meze. Ne dîrek tel xwe lêviya min nagirê misliman biba. Ez çi ew ez ewle nabim. Tu were cem min ez çi zanim ez ewle nabim. Va kafir ewle nabim. Şadê kelîma şadê heta milyoner Xwedê îman de yanî ev ew çi mesele tu dibêjî? Kelîma şadê ma me kelîma şadê heta niha me me milyon neql milyar neql me aniye ser ziman yani ew ne ew çekî diye. Te wê şikand Te go te go tu kafirî min go ez ê werim ez ê werim ber destê te tobe bikim. Tamam daha niha kerem kaba tê hatî. Bise Seyda tirsa min kete dilê te an tirsa Xwedê gereke ke ber dilê te de qurban bila bila nayî nayî bersiva min qurban nayî bersiva min de. Ha musade bike ê ne min gote te heke tu samîmî bê min got ha kerem ke aha niha jî û hingî jî di canî yayînê de min got deka kerem ke kelîma xwe şehadetê bêne musliman biba em ê jî te got na ez niha nabêjim illa gerek ez werim ka adresa xwe navnîşana xwe bide min ya li wek kafira li wek kafira ewle nebû. Medeke ku ez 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 meranî me meranî xweş nazikim min ji te re got ez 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 yanî çilo ji te re bêjim ez zerarê bidime xwe ez nadime te. Me ji te re got. Me bi tirba diya xwe min xwe daye xwe got li ser halo bimrê cihê te cehenemê te zirar daye xwe. Bro ew zeqebela min û xwedayê min de qurbana Xwedê bêjê ka û çi cezayê min dî min ez ê razî be. Teala dibêje dibê wa mawahum cehenem dibê cihê kafira cehenemê ya li ser kafirtiyê bimrê cihê te cehenemê ya. Tu nahêlî tu nahêlî Nayif bersiva min bidî qurban. Birayê Nayif min dixwast ez ber dizî tobe bikim ji min tirsiya û ji tirsa Xwedê reviya. Yani gerek e ez qebûl kiriba ma ez çima ve ber dizî min tobe kiriba ne wilo? Ema tirsa min ket dilê min de qebûl nekir. Birayê Nayif qurban bersiva min tê bide. Tamam. Çima min digot heydê di weşana zindî de canlı yayınê de wera em ê kelîma şehadetê bênin misliman bibe. Çima te misliman nedibûyî? Niha halo keke Ehmed tiştek ji min pirsî ez ê li gora zanîbûna xwe zê bêjim. Keke Ehmed îro ev dîn ne dînê Mala Evdile ye û ne dînê min e ne yê kes ev dîn dînê Xwedê ye. Wextê ku tu dixwazî tobe bikê ne hewceyê te rê ba Mala Evdile tê neqeba xwe Xwedê de tê tobe kê. Te fêm kir keke min? Ha tê neqeba xwe de Xwedê tobe kê em hemû tobe dikin. Qusûrê me hemû hene. Em tev gunehkar in. Kesî bê guneh nîne. Hewara xwe dîma xwe dê wext û wext xelas nabin. Ya zanê ya Ehmed Edîsa ez te dawet dikim. Seyda bi navê Xwedê bi navê Xwedê ava pîrekam ava ye Quranê ji ber dixwîne. Ya Subhanallah em behsa te dikin. Ma pîreka te Misliman bê ji xwe çênabe ew pîreka Misliman cem zilamekî kafir bisekinê. Tu Xelîlî Pîreka ez Misliman li ba yekî kafir nikare bisekinê. Müslüman bir kadın kafir kocasının yanında duramaz. Min dixwast ez ber destê te Eğer, eğer kocası kafir ise o kadın Müslüman onun yanında duramaz. Müslüman bir kadın. Kafir bir erkekle evlenemez. Nikahları geçersizdir. Firavun kafir bû Yani eger erkek dinden çıkarsa muhafaza kir. Ama Eğer Seyda erkek dinden çıkarsa, İslam'a hakaret ederse, İslami din kabul etmezse, cennet ve cehenneme iman etmezse, o Müslüman kadın onun yanında nikahı iptal olur. Nikahı düşer. Müslüman kadın e, kafir bir e, erkeğin yanında nikahı olamaz. Seyda rahmel miriye xwe bîne Vay wallahi Müslüman ama baba. Gel Müslüman ol. Seni İslam'a davet ediyorum. Gel Seyda Müslüman ol. Seyda Xwedê şahade pîrekam dengê te dikî dibê xebera wî ye. Bela xwe me veke xite mala min xirakê te pîrekê min bidî berdan bela xwe veke. Valla bak bacım, Müslüman bacım, Ha bacı ez dengê te veke bikim ha. Müslüman bacım. E, ocani tövbeye davet et. İslam'a davet et. Seyda'ya mala Eğer Seyda'ya hala Seyda'ya kafir mala üzerine durarsa onun yanında kalman olmaz, haramdır. Senin nikahın onun yanında olmaz. Mala Seyda'ya mala abla Seyda'ya mala Git abla babanın evine. Seyda'ya mala abla. Hı. Go gerna yek ji qehra go yek gerna ji qehra Ya Mehmet Güneş, yani mikrofona xwe bigire. He? Ha, ha, wî Mehmet Güneşî mikrofona wî vekirî bû. Ew ne Mehmet Güneş e. Mehmet Gezer e. السلام نعم، عليكم بحسن ميمان يديك. باش. Aleyküm. Mehmet Güneş. Veli ev veli ev veli ne ev veli ne Müslümana. Seyda ez gotina xwe talî bêj weze dakin müsaada we hebî. Nizanim min nîşanê kufrê tê de nedîtina. Bele min dîtina min dîtina. وسيدة كاكسي فا دقيقة لا سيدة تعاكر وديكم شبدر بمن أم بشادر يا من السلام عليكم سيدة Xwedê Seydayê min şiklî ne şiklê Müslüman e. Ka şiklê birê ne? Şiklê kafira ye. يا نا نا يا برو Şiklê wî ne şiklê Müslüman e ha. خدي خدي نور جيتي خواري ولو نبجا سيدة Lak BG te BG te net BG wî. يه مجي بيني هاد بيني شاوات برق نمدي البات ايفار والبام وجه يوجبتي خواري شماني Seydayê min mala te ava te derxistme jorê qurban gel spasiya te dikim. Lê tiştê ku te ser Çavara hayra tövbe bika. Ya vegera. Doktor Sîpa mezine İslamê din kabul ne bika. Seyda te nehlim ro gotine xwe bêje qurbana ocaxa te. Doktor Sîpan bi xweşê dûr kirî hat ber wî exlaqî wî. Kêfa min ji wî exlaqî wî re nayê. Ketker yeka şaş de Seyda şîret alê bike qurban. قالت بحسن خناكي Valla ya riya herî şaş ev riya va partiya ya. Dev ji vê partiyê berdabana. Xweşbata uta dûr kirbana û bi wa keçikê rot û tazî wêt mwêt nekirbana. Tamam. Şîretek nivişteka Doktor Sîpan çêke xulamete Seyda. Bi nivişta çêna. Yani yani hatta xirabiye. بديك كيفان ما يدان بويا فاسوني تشيكي باش كربو ولو Başa qurban mala we ava û demeka xweş bûye û selam aleyküm. Aleyküm selam. كاكسيبان تشتي باش كشمان هبجا كاكسيبان قليبك كانوا باش چكر ما ناي بيراوا Na valla tiştekî qilîba gazap. Keke Muhammed tu bixêr hatî keke Muhammed. Baş elhamdülillah ew qilîb rakir. Ew qilîb rakir. Mehmet Gezer tu xêr hatî. Rahmet de babi wa lazim. Ha Muhammed Gezer kusur nemezene ma kusata nekir. Baş. Baş sağ be keke Muhammed. Em çi bikin ecbî melay keke Muhammed. Ya Mehmet malaka ka û bela xwe jê vekir. باش قلت باش قلت Aha. Seydaha melayim. خوزي ملا حمكو قيبانا من تشنا متشنا زيدي قلتني الله تعالى بلي. جوالا نقوتنا يعني ايدي عسلون من ودعوتي رياض و ملا عبدالله الحمد لله بارتيا من ملا عبدالله روج باش روج باش ودعوتي سيدة. ديني الله تعالى سيدة. بكم سيدة روج باش. Seydaş Kur'an'ı tiştagli rasta. Tişte ku dece hem Kur'an'ı beje. Sadece bela hoş ve partiye bak o خلاص. Basa partiye ne o gidi tiçil beje serbest. مقو مسلماني الله محمد يشفيك. جزر آه الحمد لله شرطي اسلامي اول شيء İşte becim Seydayım. Kelime şehadeti ya. آه Tamam. Kelime şehadeti dibê çi dibê eşhedü en la ilahe Eyvallah. illallah. Mezid billah. Sêrî de dibê bela xwe li wa partiya bide. Mesela la îlaha di sêrî de la îlaha dibê van partiya hemû red bike. Bela xwe li wa bide dibê hemû bê la ez qebûl nakim îlaha ez yek otorîta yek hakimekî yek serwerekî yek qanûnçêkerekî li ser xwe qebûl nakim îllallah jî Allah pêxember sêrî de Allah Teala dibê bela xwe li van partiya bide. Heta tu bela xwe li van partiyan nedê. Li wir bise Seyda Bega, di vê bersiva te, di vê cewaba te de ez ê pirsekê ji te kim. Naxwe Muhammed sallallahu aleyhi we selam jî em lîder qebûl nakin. Haşa. He? Na na haşa haşa haşa. Ez ne wê dibêjim. Li wexta ku tu bêjî naxwe zû jî serok qebûl nakim. Ê neba tu tu tênê wê manê tu dibê xeynî Xwedê kesî ser xwe re qebûl nekin. Ha subhanallah. Ma me ma me Muhammed kiriye îlahê xwe. Ma deqekê ma deqekê ma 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 Erdogan ma ez Erdogan gî ma ma Erdogan kiriye îlahê xwe. Na na bi Xwedê. Ana mezena Muhammed negotiye ez îlahim. Erdogan jî negotiye ez îlahim. Belê hemû partî xwe dikine îlah. Ez mana îlah nizanî na. Pirsgirêk di vir de deka musade bika. Ka musade bika. Yaw ev partiyê siyasî xwe dikine îlah. Îlah mana wê çi ye? Ê ku qanûn û nîzama çêkê. Ê ma ana ev partiyê siyasî A partî B partî. Ev ê di meclisê de. AKP, MHP, CHP, HDP Avana qanûna çê dikin an çê nakin? Yanî yasaqê Allah serbest dikin û serbestê Allah Teala yasaq dikin an na? Belê ew îlah in. Îlah bi erebî mana otorîte, qanûn yê ku qanûna çê dike û mo qanûnê wî qebûl bike. Ê li vê dirê La îlahe îllallah em tu îlaha qebûl nakin ji Allah pê ve Allah îlahê me ye. Me Muhammed nekiriye îlahê xwe. Em Muhammed pêxember qebûl dikin. Muhammed Resûlan dê Muhammed Resûlê wî ye. Yanî Muhammed ji cem xwe tiştek negotiye. Muhammed li cem xwe tiştekî nikare yasaq û serbest bike. Bê Allah çi jê re gotiye wî tiştî heger di Quranê de heger wekî dî bi wehya xewnê yan ya qelb wekî dî Cebraîl tiştinan jê re bêje. Ew helal û haram û yasama ji cem Allah ji Resûl re tên, Resûl jî Resûl jî ji me re dibêje. Êdî gavan dibê Muhammed serokê me ye. Mana wê ne ku yanî qanûna ji me re çêdike, qanûnê Allah ji me re têne. Em wî dikine serok ji xwe re. Lê ev serokê diyê partiyê ku min partiya dikine serokê xwe li vê dirê ne ku ew serok di Îslamê de serokatiya we dikin yanî qanûna Allah Teala ji we re dibêjin. Ew qanûna Allah Teala tabêjine bi şûn xwe ve red dikin û ew li cem xwe tuzukê partiya xwe di parlamentoya xwe de qanûna çêdikin û hûn jî qanûnê wan qebûl dikin ava ew bûne îlah. Ê min ya wela textol min got qey ya textol min Reka êdî textol min got qey tu yekî şehrezayî fehmayî dikim Seyda eynî tiştê te got rast e yalaniz serokê me jî serokê partiya me jî wa tişta ji me re dibêjî. Dînê Allah Erê Teala wala ji te re dînê teblîx dike. Allah Teala dariya xelîfa de em dimeşin. Serokê partiya te layîqliq a. Erdogan jî tiştine Îslamê dibêje. Naxwe êdî Erdogan Erê serokê Erdogan Îslamê ye. nabêje Erdogan nabêje ez deqekê Erdogan nabêje ez xelîfe Hemû me. partî tiştine mesela hemû partî hemû va partiya tiştine Îslamê ku li hesabê wa bin Têne ser ziman û musade dikin ji alimê xwe re Ya bo bêbêjin. Lê hemû Ezzettin, tiştê Ezzettin Îslamê güzel, tê Ezzettin güzel. Partiya Erdogan E sen ne diyorsun ya ben nasıl e, Cumhurbaşkanıyla e, Resulullah'ı bir araya getirmişim? Bana iftira atma. Bana iftira atma. Hedi hedi. Hedi hedi. Bana iftira atma. Mezin ka hedi musade bikin. Mezin. Te ji bîr kir, min ji bîr kir ez ê çi bêjim. Mezin. Hemû partî jî, partiya akp jî, ya MHP jî, ya CHP jî, ya HDP jî. Ev partî hemû jî sîstema wan layîqliq e. Layîqliq. Layîqliq yanî ilmanî. Manê wê çi ye? Divê bila dîn elaqa xwe bi îş û karê me newênê. Demokrat e. Mane demokrat çi ye? Yanî hakimiyet, egemenlik, kayıtsız şartsız divê bila ji millet re bê. Ê Allah Teala vê qebûl nake. Her dua jê qebûl nake. Allah Teala divê Heyat min daye we, min we xuliqandiya, ez ê mudaxileyî heyat û jiyana we bikim. Yanî rêbaz û qanûn û prensîbê heyat û jiyanê hûn ji xwe re nadeynin. Min ji we re daniya, min ji we re diyar kiriye bi Quran û hedîsê. Dibê Allah Teala dibê înil hukmu îlla lillahî dibê hakimiyet yanî egemenlik kayıtsız şartsız dibê ji Allah re ya. Ê hûn partiyê we dibêjin dibê na. Dibê egemenlik kayıtsız şartsız dibê milletindir. Ê Allah qebûl nake, Allah dewre dişî dikin. Allah ji dewrê derdixin, dibê egemenlik kayıtsız şartsız ji me re. Ezedîn, Ezedîn ez ez wê çekê. Êwa bûne muşrik. Ez nabêjim, min tiştekî wisa negotiye, bêbextiya neke sukura min da. Heger heger tu bixwazî telefona xwe ji min re bijiyê ez ji te re tişta ez misilmantiya xwe ji te re bidime pê. Ev Ezedîn were banî keke Seyda gelek cara dixwaze. Seyda tu rast dibêjî. Na wê yeke yek çêbe, wê yeke yek çêbe, ber ne wê banî. Bala Ezedîn were banî Ezedîn keke Emel Abdullah. Mugo. İzzettin Güzel Mugo. yukarı al. Mesela ez bersiva vî İzzettin Güzel onu yukarı al Seyda. Tamam tamam. Mesela vî nivîsan min gotiba min ji dev HDP'ê bernade. Gundiyê te ya. Gundiyê te ya. Dema. Tamam. Tamam erê de kam sade bike ez bersiva wî bidim lo ma ez tamam zanim. Mesela dema got Allah Teala tiştekî bêje û em rabin em bê wela nehate hesabê min ez qebûl nakim. Allah Teala dibêje kî evanê ku ji xeyrî min ji xeynî min radmin qanûn û nîzama ser serê we çêdikin yasaya derdixin evana taxût in dibê ku hûn xwe ji wa dûr bikin. Dema ku xwe ji wa dûr nekin ew mislimanetî nayê hesabê. Hê jî dibê wela ez dev ji vê partiyê bernadim ez vê partiyê terk nakim welew layîq û demokrat e jî ez vê terk nakim ê na wengî tu ne misliman Ez qesîdekê ji te re bêjim Seyda. Tamam na niha qesîdê nebêje ev mesele muhîm e. Mesela heta ku miho dev ji taxûta bernedê mesela ev tas a lewitî bê, qirêj bê, çeqelî bê. Heta tu neçê vê tasê tu neşwê tu bê ka ez ê avê bêximê de ava paqij jî wê bi xwe re lewitênê. Ava paqij a ji cê, ji sewîl, ji çalê tu avê têxê de lê belê ev zerik wextê ku lewitî bê, genî bê, pîs bê, necis bê Ava paqij tu çiqa berdî de ew av jî wê necis bê. Ewil here vê gemar û çepaliyî pîsiya wê bavêja paqij bika ku te paqij kir û îdî hê ji nû ava paqij berdî de. Îdî em jî heta ku va taxûta yanî va partiyê siyasî ê layîqê demokrat, komunîstê sosyalîst heta ku em dev ji wa bernedin, em terka wan nekin, em eleqe û têkiliyê xwe ji wa nebirin, qut nekin, em kîn û buxdê û nefretê bi wan re nekin, îmana me qebûl nabe. Seyda moderitorê te nînin ya moderitorê te nînin ev. Kabê de tu bimrî. Îman çê nabe. Te baş got, te baş jî da da fêhmkirin. Te baş got. Seyda bis ez qesîdekê ji te re bêjim bisa. Ne kerem ka, yeka xweş. Bêjim Seyda qesîda. Belê belê kerem ka. Rojik rojê reviya dîwana Muhammed geriya hemî eshab û ewliya. Eshab rabûna ser kaba xwendine bi dev û kitaba tevlo Emberê mixtaba. Here Muhammed kêlimiya li borê qer pirsiya Emer rabû ser piya got ez Emerim Emerim wextayê me qîmerim ez qasidê pêxemberim ez herim bor bazar kim bi cîb û zer qeytan kim ez Muhammed lê war kim hewşa Medînê peya kim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Xudê Xudê Seyda tiştekî baş got. Go. Fermo. Wa textor. Got tu ji her tu ji her têlê tu lê didê. Tu bi wa keçika re tu bi wa keçikê rût û tazî li navka wa li derve tu weke wa tembûra wa lê dixê tu tu li bayê wa lê dixê û tu tê vê dê jî tu li tu li erbanê dixê û tu Yani ma ev xwe ne cêrê jî dike ne ji mizgeftê jî. Tu min got tu tu di her girarê de tu dikelê. Tu di her girarê Ma de ez tu dikelê. rûnim kuro. Hek sîpa nefsere got ha got hem ji xwe ji dêrê jî nake ji mizgeftê jî nake. Na wala mo ji yekê la dibê her du bi hev re çênabin. Yanî min got xwe dikê her rengî Wala de. kak Kima sîpa qesîdam çawa bû te nehişt ez xilas kim. Te kerem ka. Te xweş got, te xweş got. Go qey xilas Na te nehişt ez xilas kim. Kekê Doktor Sîpan moda wa î qesîda çûya. Na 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 Ya na moda neçûya. wa qesîda neçûya. Moda qesîdê naçê. Ha bêje ez yekê bêjim ji te re. Na tu nebêje, tu nebêje, qurbana te tu nebêje. Ha çima? Tam ya Mehmet Gezer me rê nedayê de me neşt xeber de ya Mehmet. Erê. Ez ê istidazê mirdina xwe Bismillah berbêjin berbêjin. Hatine îmanê berbêjin. Berbêjin berbêjin. İnşallah wala ew Ehmed ew Ehmed em wî dawet İslamê dikin em dîsan bi heyra were tobe bike ji xwe re. Û banga me li pîreka wî em ê dîsa dubare bikin Müslüman bir kadın kafir bir Seyda erkeğin yanında hesabê nikahı dîracê min da olmaz. bîda kevim hesabê dîracê min. Hesabê dîracê min da ji vir da kevim telefon ji min re tên qut bikin. Seyda kak Sîpan bene hatine îmanê qurbana te bîne bêje qesîda. Ahmet Güneş sen kap çend car dikin mikrofona te Muhammed Wê nadina min. Kerem ke me rê da te kerem ke. Tu xêr hatî. Rehma Xwedê li dê bavê me. Me jê fêm nekir. Yek li min geraye seyda ez lê bigerihim. Kerem ke qurban. Hûn dibêjine me? Wan dibêjine kê? Engîn Ha wala. Ma got me rê neda te tu biştexile Huseyê nemêjene. Wala hûn tiştexil em ji xwe re got Huseynin zanê. Got qesîda zanibê dikaribê dikarê bêje serbest ye heqê axaftinê ya te got nizanibê xwediyê yê ku zanibê qesîda kak Sîpan e yek xwarê ew jî zanê berew kerem kine xwe. Hevalê Velî Naîf got got dikarim ji we re bêjim. Qesîde ew jî. Erê Naîf got qesîde ji we re bêjim. Kerem ke ber bêje Naîf kerem ke yê ku bêje saetayî xweş. Tamam. Ama Naîf tu Tirkî nabêje ha. Na ez ê Kurdî bêjim. Selamu aleykum. Dema zimanê gahê de ez bersiva vî bidim. Bisekine bisekine. Bisek bisek. Ev yekî ber tiştek nivîsandiye. Ya gotiye tu bi Kurdî xeber didê û tu serokê Kurda tu qebûl nakî. Yek. Di vir de ez ê du bersiva bidim. Kurdî ma qey zimanê we ye an zimanê Allah Teala ye. Qey ziman Kurdî ew ê ku tu behs dikê ma wî zimanê Kurdî daye min. Allah Teala ev zimanê Kurdî daye yek. Û tu dibê serokê Kurda. Na wala ne serokê min e. Ez Kurd im, ne serokê hemû Kurda ye. Serokê wan Kurdê komûnîst û sosyalîst e. Ew î komûnîst û sosyalîst e. Layîq û demokrat e. Pekî Barzanî serokê çi ye? Mamosta Barzanî serokê çi ye? Demokratê komûnîst û sosyalîst ev serok ev serokê wan e. Û Barzanî? Ne serokê min e. Serokê min, rêzanê min, serokê min Muhammed aleyhî selatû weselam. Ji ber ku Resûlê Allah Teala ye, qanûn û nîzama Allah Teala ji me re aniye. Ez Muhammed tenê serok qebûl dikim ji xwe re, ji xeyrî Muhammed û yê ku diriya Muhammed aleyhîsselatu weselam de bê. Ez wî ji xwe re serok qebûl dikim. Ê ku ne diriya Muhammed de bê, ne diriya Quran û Sunetê de bê, ew diriya komunîstî û sosyalîstî bê, layîq û demokrat de bê, ew ne serokê min e, bavê min jî bê, birayê min jî bê. Bavê min jî bê, birayê min jî bê, kurê min jî bê, eşîra min jî bê. Ku neyartiyê bi Allah û Resûlê wî re bike, taxût bê, komunîst bê, sosyalîst bê, ez Ji wan e bêrî me, eleqe û têkiliyê min ji wan tune ne, qut kirîne û ez neyarê wan me, ew neyarê min in, di navbera min û wan de heta qiyametê, heta ku îmanê bi Allah tenê newênin, dev ji îlehtiya xwe bernedin, ez û ew dijminê hev in, neyarê hev in, kîn û buxd û neyartî di navbera min û wan de heye. Ez ji wan nefret dikim, ez aciz im, bi kînê û buxdê wan re dikim, bi hemû partiyê siyasî re. A partî ku bavê min jî ana partiyeke layîq, demokrat, komunîst, sosyalîst çêke, Ez neyarê wê partiya bavê xwe me û ez eleqe û têkiliyê pê re nakim. Kak Sîpa ne de cewaba te dim, ez cewaba te bidim cêla Seyda. Ev Mardînî çiqa dixwaze were banî ka bere ew jî were banî Mardînî. Kak Sîpan çi ku dê? Ez li vir im, ez li vir im. Ez ê bersiva te dim cêla Seyda çê divê? Na bersiva min nede lo tê çima bersiva min dê Ya dixwaze were banî Seyda ber were. Bala mal dînî çiya were gelek cara dixwaze were. Seydayê delal, sada nagihê me bi bare an? Ha qusur nemeze me tişbîr kirî ya. Ha kerem ke bêje. Mesela min diviya em pirsa ji te bikim. Hûn baş in inşallah abê min welê sêpanke. Baş baş. Eyvallah rehmet li bavê abê. Xwedê welê min pêşiyan hû jî guhê xwe da seyda. Lê min vî türlü nedibiya nasîb em kevin me pê re îrtîbatê de. Deve bî nasîb em nû lê sêre hewa dikim û hewa re daxivime. Seydayê min nû mesele tu dibêjî kafir naçine cinetê. Rêz ne min gotiye Allah Teala dibêje, Pêxemberê wî Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dibêje, ez jî gotina wan ez neqil dikim û ez jî di wê baweriyê de ma. Bi Allah û Resûlê wî çi gotiye ez jî wilo bawer dikim. Însanê kafir bê yanî dînê Îslamê dîn qebûl neke ew kafir e û li ser wê kafirtiya xwe bimire ew naçe cehennetê, cihê wî ebedulebed cehennem e. Nû mesele ez Derek ne cihê Tirkiyê me, ez wele derek Amerîka, derek wele yurdişiyê me, ez wê de hatime ser dinyayê. Ez nav kafira de mezin bîme, haşa hez dêrê îslametiyê. Diya min, bavê min mesele kafir bîna, ez jî kurê wa bîma. Kafiretî nîşa me bikira me barê xwe li îslamê nedaniya. Lê em niho barê xwe li îslamê tînin, em barê xwe li misilmanetiyê tînin, lê tu dibêjî ew yê bî kafir heyata xwe de cinetê nabînin, ne weye? Ha, ha deydî, ha deydî ev îda pirseke dinê ye. Ev îda îdî tu bi vî şiqî tu pirsê vekê îda zê bersiveke dî ez ê bidim. Pirsa te ewil bi giştî bû, genel bi giştî bû min bi giştî cewabê da. Lê wextê ku îdî tu vê pirsê jê veqetênê Xwecê min pirs eynî pirs e kafirê ku heta ji binî seferê Na na ne eynî pirs e deka misade bike. Nein ev îşê min e. Tehlîl û laboratuar û çilo textor ji îşê xwe fêm dike. Îdî îşê dînî jî tehlîl û laboratuar û filîm û emografî, temografî, ultrasonî de ev îde îşê me ye ev ne îşê we ye. Musade bike. Erê got îşê xwe bike xwe cêne. Kafirê go kafirê go dengê îslamê neçûbiyê de. Kafirek li welat li nav sera çiyakî li çolekê mezin bûye û qet'iyen dengê îslamê Dengê Muhammed aleyhisselam dengê Quranê nebihîstiye. Nebihîstiye ku dînê Îslamê heye di dinyayê de, pêxember hene, Allah Teala pêxember şiyandine û pêxemberê herî dawî Muhammed şiyandiye. Navê Muhammed nebihîstiye, navê Îslamê nebihîstiye, navê Quranê nebihîstiye û li duê çolê de mezin bûye. Allah Teala dibê em ezab nadine van kesê halo. Ev ne mesûl in. Heta ku teblîx jê re neçê. Heta ku teblîx jê re neçê. Lê belê ew ê wilo îro em ne behsa wa dikin. Em behsa vayê ku di nav misilmana de ne û heya wa ji dînê îslamê heya heta berê misliman in wî dî niha bûne komunîst sosyalîst terka îslamê kirina bûne kafir henek û tinazê xwe bi îslamê dikin. Ha em behsa van kafira dikin. Em bê ev kafir heta heta yanî ku îmanê newênin Tobe nekin awana Erê xebere te Xwecê min xebere te li tiştik dî ez dibêjim te no mesele ez însanek misilman im ez însanek baweriya min îslamê tê misilmanetiyê tê min Quran min xitim kir min Quran xitim kir min Quran wê min xilas kir lê weke gotî min yek kelime ez zimanê xwe fêm nekir No mesele min diviya carna dema serê min têşê ez diçime cem yek wele duaya ji min re dixwîne ser serê min dixwîne ez diberdim. Serê min diberde yanî min jî divê ez ezmanê erebî tam bizanim lê ez ne ereb im ez yan tirk im yan kurd im ez vê welatî de me yanî ez ezmanê xwe encax dikarim bizanim. No mesele însanek erebî nezane belkî tu ji tê de bî şehreza belkî tu erebî hemîşke dizanî. Lê ez nizanim, belkî welê abê nizane, belkî yê dî nezane, belkî yê bidide gelek jî nizanin. Ez ji behsa xwe dikim, şexsê xwe dikim. Niho mesele ne heq bî em jî erebî bizanin. Niho mesele ez bi xwe hiş ez ezmanê erebî nakim. Ez jê hez nakim yanê ezmanê erebî. Yanê weke gotî hiş tirkîbîniyê yanê ezmanê tirkî dikime kurmancî dikime. Em ji vê fêm dikime diye. Hegî. Tamam, tamam min fêm kir. Tamam, min pirsa te fêm kir. Vêga Her însan ne mecbûr e xwe bielmîne Quranê, zimanê erebî yê Quranê deqil Quranê fam bike. Heka hêdî ya her kelîma min cewab nede lo. Ya ya serê kelîmê te mudaxile ka musade bike. Ana heke tu Müslüman bî, tu mecbûrî dînê xwe bielmî. Yanî her zilam û pîreka Müslüman mecbûr e dînê xwe bielmin. Nas bikin. Tu ne mecbûrî dî heta tu dînê xwe nas bikî îllah tu herî bibê ereb tu zimanê erebî perwerda wê tu bibînî û tu bê ez bi qenala erebî ez Quran û hedîsê fêm bikim. Tu yê mecbûr xwe bielmînî. Êdî tu bi îngilîzî fêm dikî. Here wergerê wê bi îngilîzî hene. Tu tirkî dixwazî wergerê wê mana Quranê, tefsîrê Quranê, şîroveyê Quranê, berferehî, kitabê dînî, ayet û hedîs bi zimanê tirkî hene, bi zimanê kurdî hene, bi zimanê hemû zimanê dinyayê hene. Here xwe bi wî bielmîne. Lê îllah tu mecbûrî heyî xwe bielmînî. Yan neçe. Here ji yekî bipirse. A niha mesela tu kurmanc î. Here ji alimekî kurmanc pirsa dînê xwe bike tu mecbûr î. Lê wextê ku tu bê na wela ez xwe naelmînim tu pê mesûl dibî. Ferz e. Her zilam û pîrekê misliman taleba ilmê ferz e ku li ilm li dînê xwe bipirsin, bigerin, bielmin. Êdî tu bê wela ez ji zimanê erebî ez hez nakim. Ev gotin ev ne gotineka kes bêjî bêjim ev ne gotineka ba çima tu ziman ziman hez nakî ne zimanê erebî tenê hemû ziman jî ê Allah Teala ne çênabe got bê ez ji vî zimanî aciz im. Ya tu xwe neelmînî xwe neelmîne lê got bê wela ez jê aciz im ev heram e guneh e çênabe. Kerem Got ez dikevime mezatê baz didê. Kamil Tehsên kak Sîpan kerem ka. Na, divê ez ji mela bipirsim. Ba ez ez ba ez wekîlê wî ma. Na, tu ne wekîlê wî, kes Qesîda wekîlê wî. xilas nekir mana. Ez wekîlê Seydayê Mela Seyda ma. Abdullah. We Seydayê Mela Abdullah. A kerem ka. Ho ho. Di rojekê de du xutbe çêdibin Seyda. Rojeke înê de. E? A nizanim ya nizanim nizanim wala. Ez pirsa ku mesela vê sala werê meha diduwa sihêvê na dibê eyd. Meha siya. Meha siya dibê eyd. Na, Remezan dibê eyd û tê roja înê. Berê digotin digot di rojekê de di di xutbe nabin. Erê. Ha, tu ne dibêje, tamam. Ew ew çilo ye seyda? Mizanî ma lê min got ka pirsa xwe bike ka me tişî basa eyn tişîltiya nû. Yaw Îro roja eydê bê. Tu li mija xwe eydê bike. Ji bo eydê xutbeke bi serê xwe heye. Ji bo li mija eydê tê xutbeke bi serê xwe kê. Heta di rojekê de ne du xutba. Tu karê di rojekê de gelek xutba jî tu bikî. Mesela tu bê wê rojê eyd bê. Tu li mija eydê bike xutbeke eydê heye. Heke hûn cemaetî ji xwe re bikin. Wê rojê û çûna baranê, dua baranê, ê ji bo dua baranê jî mo xutbekê bike ew jî baş e. Ê di eynî rojê de eyd bû, te çû xutba eydê jî û tu çûyî dua baranê we xutbekek ji bo dua baranê jî we xwend û în e û în wê rojê roja înê jî ye û ji bo ferza înê jî ji xwe mecbûr e hûn xutbekê hûn bixwînin ava bû sê xutba. Heta tiştekî dî jî di wê rojê de hîv xirab bû yan roj xirab bû Te dît bê roj tê girtin roj tê xira dibê. Ji bo roj girtin û hîv girtinê jî li mêj heye û ji bo wê li mêjê jî heke hûn cimetî bikin li mêja roj girtinê hîv girtinê dîsa xutbekê bixwîn ava bû 4-5 xutba. Yanî bikeve derba xwe de yê werê kirin. Lê got bê eynî xutba mesela du în du xutbê înê di rojekê de çênabin. Ama xutbê jeb cuda cuda Di rojekê de çê dibin. Elhamdülillah. Ha pirsa Seyda te xweş xweş bû Seyda. Seyda ez Seyda ferza Yani mo zanê bi mala re rabo rûniştiya ez zanim bi mala re radbê rûdinê Baş a, lê belê xwezî bi timamî destê xwe, qelbê xwe ji va partiya dûr kiribana. Heyra ez ne partiya re ma, tu çima miwlo dike ya? Belê Seyda na na Seyda Türkiye heye. Maydî ma tu dibe şêrê. Ê got ez partiya re me wela ji kesî natirsim û fedî nakim. Ez ha deplîma, ez ha deplîma mam negotiye ez neha deplîma. Man na eva ez bêjim mam got çi? Mamoste lê ez meyde li min bihise ya ez raya xwe jî nadimê da. Ya tu nedê jî mezina pêx yekî koçer yekî koçer ji pêxember aleyhissalatu vesselam pirsî. Got ya Resulî Allah Teala got kesek heye heş komelekî heş qewmekî dikê lê qet'iyen naçê nav wan. Ji wan hez dikê qelben lê naçê nav wan. Qet'iyen wan nedîtiye têkilî wan nebûye li civata wan nerûniştiye bi wan re nerabû nerûniştiye. Ma çawa ye gelo hukmê vê ya? Pêxember aleyhisselam got tu heş kê bikê tê bi wan re bê. Yanî welo tu neçê nav wan jî ku qelbê te bi ser wan vebê, tu jî weke ku tu çûye tu di nav wan de yî tê bi wan re roja qiyametê heşr bibê. Êdî van partiyên tawîtê komûnîst sosyalîst. Ez vê ayetê zanim. Mala te sed car yada ku tu anî bîra min. Ne ayet e, hedîs e, hedîs. Ez însanekî kêfxweş im ku û li ba Xwedê jî ez ne rûreş im, ez bi HDP'ê re me û tu sax. Wala HDP û hemû partî ne HDP tenê hemû partî jî taxût in yanî li hember Allah Teala heddê xwe derbas kirina qanûnê Allah Teala qebûl nakin dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin heqê Allah ji Allah xesb kirina û zulma herî mezin ku şirk e şirkê dikin ê wala însanî ku bi ware bi bêwaz heşwa dikin ew jî roja qiyametê bi ware heşr bibe û ew jî yani bila heya wî ji vê nuqtê bila hebê amelê wî dişewitê amelê wî dişewitê. Seyda ez çûme deverekê tam çaxê xwe divê bû. Min telefon da hevalekî xwe min got were pêşiya me min got vaye ez devê camiyê me dikevime vaye mela banik da va mêl mêşkin. Û min got were pey min. O tarafa geç. O ona da söyle ödevini yapsın. Ben artık dayanamıyorum size. Sana da onlara da var ya. Ne dayanamıyor la. Dibê çi bê got çi tu Xwedê. De bêje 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 bêje. Dê xeber kirine me la. Kerem ke. Na na. No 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 tiştek. Midî carekê Seyda midî go go temam ez jî va tê. Me xutba xwe xilas kir ez der min meyza go va wî tê. Ew neçû xutbê gunhê wî dikeve sukra min yan na. Nizanim fehm nekir. Yanî ten tu tu bûyî sebebê ku neçê yanî gotinê negera bana Belkî çûbana wî got ku ez ê çima xutbê min got wele vay cezê ketime xutbê de û ew neçû xutbê. Hate pêşiya min. Vêca ku hê dikeve sukra min yan na. Ha. Te got were pey min, te got were em li vê dirê xutba xwe bikin yan. Ya min telefon dayê de melê banik da min got va ketime xutbê de. Ya Mezine mezine. Ya deka oho em behsa meselê mezin dikin di behsa. Kur'ana te xwendî. Yek trafîk qeza derbas kiriya bisa bisa bisa. Yekî qeza erebe qulubiye teqla avêtiya. Qeza derbas kiriya xwîn rijiyaye ser mîda wî ser mîjiyê wî dever meverê wî şikestina. Ya tu dibê tu radibê şalê wî jî qetiyaye tu dibê ka cilê wî gumlekê wî şalê wî em otî bikin ev der qetiyaye neqetiyaye teliya wî şikestiye neşikestiye heyra temam ji şikestinê mestir xwîn rijiyaye ser mîjiyê wî ser mîda wî ser hinavê wî tehlûka mirinê tê de heye acîl em li vê bipirsin niha dev heyra babo bila ningê wî şikestî jî bê bila destê wî şikestî jî bê em dev ji vê berdin şalê wî qetiya bê em behsa qetandinê wê nekin. Ewil gerek e em wî ji tehlûka mirinê xilas bikin. Em wî acîlen bibirin acîle tedawî bikin. Peyre êdî em şalekî nû, gumlekî nû otî bikin, bidirûn jê re bênin destê wî bikine alçiyê de filan bêvan. Êdî niha îman mesele ye. Îmana milet di tehlûkeyê de ye. Erê dibe em misliman in jî lê dev ji va partiyê xwe yê siyasî qet'iyen bernadê. Di qelbê wî bi va partiyê siyasî ve hejîrkirî ye û zanê ku ev partiyê siyasî layîq û demokrat in, komunîst in, sosyalîst in. Yanî ev îman dibê, îman tehlûke dibê, divê ku em li ser vê acîl dirûm ev a, acîl mudaxele. Divê ku em Kak li Sîpan ser ev vê gotina min ji bisekinin. bo Kak Sîpan e Seyda. Kak Sîpan Tûrkê Kak Sîpan çijîn e derxe ser masê ji kerema xwe re ji me re bêje zehf tişê yê xweş e niha ji me re nabêje. Tişê yê zehf xweş e ne tu vê bikir. Ber ji me re bêje ji kerema xwe re. Walla tiştên min pir tena. Ya Hew Tûrikê xwe nayê. qurbanekê tûrik tûrik. Na vê ez destê xwe tavêj me de carna ji tûrik tiştine xelet derdikevin. Wa negire, were yê rast, were yê rast. Hayra ka ez ê qesîdeke kewl bikin bêjim dê zê çim müsaade wiha bê. Ma jî bu xatirê bu xatirê Doktor Sîpan. Doktor Sîpan. Ew gel gor te hatî û tu çûyî kerem ke tu müsaîd bê dikarê qemerê bişênî. Were bibînim bê were Ez ê bibînim. qesîdeke wilo kin bêjim dê zê çim müsaade wiha bê. Divê tu bi devê xwe bêjî tu tu çîkê nevekî ha. Ez ê bi devê xwe bêjim. Ha bi devê xwe bêje. Ya Muhammed tu hebîbê Zulcelalî Çi rindî çi şêrînî û çi delalî Hesreta feryad figan û tu helalî Canê me cîgerê me ya Resûlallah Önderê me rehberê me Resûlallah Seyyîdê me serwerê me Resûlallah Hebîbê me tebîbê me Resûlallah Canê me cîgerê me ya Resûlallah Ey Nebî ez qurbana ew ê rêka te me Ez heyran û hevalê eshabê te me Mal û xwe xizmetkarê wî dînê te me Canê me cîgerê me ya Resûlallah Ey Bîlal û ey hebar mizgîn li we be Digel go pêxember û dost û Heval be helal bit bo we beheşta Zulcelalê Canê me cîgerê me ya Resûlallah Önderê me rehberê me Resûlallah Seyîdê me serwerê me Resûlallah Hebîbê me tebîbê me Resûlallah Canê me cîgerê me ya Resûlallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ava bi xêra te ma ew qas Xwedê ji bo te bo kêm hatine hundirû Seyda. Kak Sîpan sira te ye wela. Na wela ne sira min. Xwazgînî tu diya bûkê binavin. Ev çi bû ya? Dengê Allahümme salli ala seyyidina Were bibîna kamera te şiyan dibû kerem kam. Divê gel gor. Niha rehma ew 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 ya ji cem kê ji deng da kîr ji me re dikir çi dikir ya? Tu li wê dê mayî yê. Ê erê wê got çi bû lo ma? Got ma çawa ne hûn baş in. Ew dengê telefonê tiştekî di bere hat mîkrofona Ya kê bû? Yek hat denga dengê mîkrofonê hat dîsa me wî avêt dengê wî ne xweş bû. Ji me re çîr kirin Seyda wellahî ji me re çîr kirin. No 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 çêr nekirin. Kak Sîpan qurban ka wî Turkê tiştine xweş jê derxe qurbana ta. Deka welî Ahmet Xwedê Turkê çi xware yê Kak Sîpan. Welî tawut e tawut. Turkê min Turkê min be İnşallah xweş tabuta dûr Turkê Kak Sîpan yani xizîneka mezin tê de tevêm kir. Ya hayra ma min got mane rîspiyê me ya. Erê lê ma çi yanî rîspiyê me yî berê wetê got rîspiyê me kal û pîrê me. Na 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 maç neka. Çima? Ya şêrekî bişêne şêrekî. Xwedê em texsiyê digerim nînin. Çawa e tu Hê şêrekî dî dezê bişêne. dilekî ji te re şêrim. Ha da kat tiştekî wilo tiştekî wilo hêja bê. Hê de bisa heyra bisa bisa. Hawa ji te re he. Ew nalaw ew. Kê nebû. Haydi Wallah haydi kê nebû ka bisa din ha bisa mela bisa bisa. Destê xwe Na na wallah ez ne bitirsê ka biçe. Destê xwe veka. Destê xwe destê Biçe xwe nekir. wallah ez lêdigerim Xwedê wekîl ez lêdigerim. Hediya li ti kesî nekiriye lê ez ê Wey ez ê ser li te çavê bikim. min Seyda ka bisekina ez lêdigerim Xwedê wekîla. 1100 jetonê min heye ka biçe ez li gora wê herim ha. Ha ji te re ha. Ez xelet jî navêjim ji hin kare neçê. Xelet navêjî. Belê wala were ji dêla ku ez ji hineka re bavêjim min çû cû çekdaro re avêt weke ku min xencer ser dilê xwe xist. Çima ji Bisa were seyda tevêjî? bisa zê avêjim rast e duî hesabî de nîne jeton nîne zê bi hesabê diyê me wê dê. Tu bi yaxlîşî navêje kak Sîpana dîsa. Erê ez xwe ji wê ditirsim. Quran Quran ku tu bavêjî jî. Mama ma xeletiya wê çi ye ava. Ema Seyda ku bi xeletî bavêjî ve ez şehidim devê xwe dê qasa bavêjî. Ez nizanim. Em şehidin. Yani deynekî melê ye. Mehmet qurban tu jî karê tu gotinê xwe bêjî qurban. Belê gelê temaşevan em ê dîsa em ê ayetekê em ê bêjin. Seyda welazê xatir bixwazim destê min ji we nabê hedê Xwedê rehetiyê bidê we. Ser çavê min re ehlen we sehlen. Oxir biştira. Belê. Em ê zena em ê niha dîsa em ê ayetekê bêjin. Doktor. Seyda çima naracê min jî qesî be? Ez li ayetê digeram. Xwedê ji te razî be ya. Ez li ayetekê digeram. Seyda çima se taqîb nakim ya? Wala awan Çima tu taqîb nakî? Zanê herê wan Wan keçikê rod û taqîb kirî tazî wan taqîb bikî. bê hesabî taqîb nedikirî ya ez el te el te digera. Seydayê Mela Abdullah. Ê de ha Seydayê tamamlar. Ha ha waye heyra ha. Ha Ez te maç dikim ez te maç dikim. Ya çi ye ne nas Ya bê çi bû ew? Çi ye? Ez te maç dikim. Na na. Wallah ez ê te maç Efendim, dikim. çi olur ne? Terê şêxkê tilo ez ê te maç dikim. Ma el xwarê me ma. Ez ji hesabê dî te vejim tim bavê cê cî wilo ya. Aha. Dehera. Aha. Orada taksike bişenen o. Reklama taksiyat de ne o? Reklama taksiyat da. Ewa seyda me avêt me avêt me avêt. Ne Te digot min reklama taksiyat da. Me 1400 me 1400 jeton ji te re avêt. Ya te. Baş mala tamam. Ne problem e seyda ji bo min jeton ne problem in ha. Hayra em jî em ne ji kulê jetona ketina. A te wilo te behs kir min jî min got heydê. Ez te dîsa maç kim. Ya te kar. Keke keke Muhammed. He êde êde. Eka guhê xwe bidin. Meze dîsa zê Ez ê dakim Seyda îkê ma ez ê dakim. Ayeteke balkêş. Haydi Haydi da Xalidê kebab Wahidê. guhdarî ka. Oxur bê. Da kebab guhdarî ka. Oxur bê ser Daxa kilo dad keve ya. Mesela. Surete Kehf ayeta sadî. Surete Kehf ayeta sadî. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. Dibê wê rojê em cehennemê têne pêşberî çavê kafira. Allah Teala got. Ne ez dibêjim. Ve arazna cehenneme yewmeizin lil kafirîne arza. Bê wê rojê em cehennemê têne pêşberî ber çavê kafira. Ama me ji vê ayetê fêm kir ku cehennem ya kafira ye. Kafir wê hene cehennemê. Îdî kafir kîn in? Ellezîne ewanê ku kanet heye e'yûnuhum çavê wan fî ğîta'in an zikrî ji zikrê min î perdekiriye. Çavê wan î perdekiriye. We kanû la yestetî'ûne sem'e û qewet û taqeta wan bi guhdarîkirina ayetê min nakeve yanî ayetê min tehemul nakin. Ha kafir ev in. Naxwe çiqa kesê ku çavê xwe ji van ayeta bigire, guhê xwe ji wan re ker bike, lê guhdarî neke ew kafir e û dibe em ê cehenemê êne pêşberî çavê wî. Efehesibellezîne keferû Evanê ku kafir bûne qey ji xwe re hesêb dikin ku en yettexîzû min dû min en yettexîzû îbadî min dûnî wek ewliyaa ku ebdê min ji xeyrî min rabin bikine welî ji xwe re bikine serok ji xwe re bikine îlah yanî bê qanûna ji me re çêkin. Ma vana wilo zan dikin bila vê vê zanî ji xwe re nekin ku heqê wa heye herin ji xeyrî min ebdê min bikine îlahê xwe. Inna a'tedna cehenneme lil kafirîne nuzûlen. Dibê muheqeq me cehennem ji kafira re hazir kiriya ku ê bikevine wir de. Yanî deka êdî ev ayet min de çiqa diyar û eşkere ne. Yanî qetiyen ne hewceyê zêde min li ser wa şîrove bikê. Yanî xuya ye yanî çima hê jî yanî hinek kes naxwazin fêm bikin. Belê. Kî ji xêrî Allah Teala weliyekî ji xwe re bigire, welî yanî ku serok û mezinê te be ji xêrî Allah qanûna ser serê te çêke. Weke nava partiyê siyasî A partî be B partî be. Eva ne welî ne. Yanî serokê milet in. Qanûna çêdikin ji wan re, rêbazna, rêçikna ji wan re didênin, ava nebûne kafir û dibê cihê wan ceheneme ye. Inna a'tedna cehenneme lil kafirîne nuzûlen. Dibê me cehennem ji wan kafira re hazir kiriye. Yanî ma hê di vir de çi dî ma yanî? Yanî çi dî ma ku hûn fêm nekin? Heger hûn bê welan fêm nakin, ê ji xwe niha Allah Teala got, ku wanê kafir ayetê min nabînin û hes nakin. Deng nabê wa, deng naçê wa. Ji xwe tam naxwe tarîf hate ser wa. Hûn ketine binê vê tarîfê de. Allah Teala hûn deşîfre kirin ji me re. Em va ayeta dibêjin û hê jî fêm nakin, înkar dikin, qebûl nakin, çavê xwe perde dikin, guhê xwe deng nabinê de hes nakin. Ê Allah Teala ji xwe gotiye kafir ev kes in. Belê. Êdî gelê temaşevana Em êdî weşana xwe bi dawî bikin. Ma ne bes êdî. Mala we tev dava. Û ê Misliman em ê bê Allah Teala xêra xwe qebûl ke Allah Teala ji we razî bê û ê ne Misliman jî em ê bê şev baş. Belê, me di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.